Kazım Polat nivîsî piştî xwîna min guherî, xwîyên min jî guherîn. Carê yekem piştî nexweşketina min a ku wê demê heft torbe xwîn dabûn laşê min, da ku di laşê min de xwîn nemabû. Ez û xanima min bo kontrol saetê bi seyarê birêketin. Rêya nexweşxaneyê bi seyarî nîv saet zêtir nîne. Ji nîvê rê min hest kir ku ez nikarim zêde bajom û min seyare park kir. Xanimê got, çi bû? Min got nizanim çi bû lê nikarim zêde bajom. Di laşê min de tiştek diperpite. Konsantreyê min nema. Min rê û doraliyê xwe nedît. Sankî di valayiyekî de diçûm. Xanimê bi tirs û bi pirs henek kir û got: nebe ku ji xwîn guherînê bibe, xwîna te ya teze xwîna Ewropîyayê ne, belkî ji vê ye. Min ku 3000 kilometre rê bi du sê rawestanên nîv saetî de dajot, nihan nîv saet seyare ajotin serê min giş dike. Li min konstatasyona mîne, hundirê min tevlihev dibe, tansiyona min berjor dibe, hildipêqe. Dibe xwîna nû ya Ewropîyan xwî û karakterê nû li min peyda kir. Ji xwînê ye. Ez ê ku bi salanê xwe ji Ewropayê avîtiye hembêza gundekî di nav çiyayên Kurdistanê de, sibê ro di nav wan çiyan de digerim. Ji ser lat û zinanan re xwe davêjim ser yên din û keviyên kendalên kûr re digeriyam, lê niha ji bilindiyê ditirsim. Rojekî em çend heval çibûn gera zûxurekî. Em vir de geriyan û dema em hatin ser zûxurê da ku ji wir berjêr de kurahiya zûxur binêrin. Li wir kafeteryek hebû, dema em ketin hundirê wê, zemîna wê nîvî li ser erd, nîvî jî li hewa bihesinan ser zûxurê de konstruksyonek camî bû. Ser wî camî de jî mase û li dor masê kursî hebûn. Hin kes li dora wan maseyan ser kursiyan rûniştibûn. Çay û qehweya xwe vedixwarin û sohbet dikirin bê tirs. Hevalên min bê tereddût derbasê ser zemîna camî bûn. Lê min nikarîbû. Gavê min ne bi pêş te, ber bi paş te vedikşiyan. Wekî seyara ajotinê serê min gêj û hundirê min tevlihev bû. Tansiyona min jî berjor firya bû. Niha dîsa nav çiyan û baniyan de diçim gerê, lê ji ser lat û zinaran û keviyê kendalan dûr diçim. Çi bêjim dibe ku ev jî ji xwîn guherînê ye. û di vê navber de ya herî xirab ên ku çavê min li min kiribûn, êdî dema min pirtûkek an nivîsek hildigir destê xwe û dixwend, ew hemû rêzên hevokan dibûn bendekî reş, min pirtûk an nivîs carek ji ber çavên xwe dûr dixist û carek jî nêzik dikir ku hevokekî fam bikim. Nedibû û pirtûk an nivîsa di destê xwe de davê ser masê û bi hêrs û êş ji wir dûr diketim. Ma ev jî ji xwîn guherînê bû çi? Min ê çi bikira? Çûm doktorê çavan û min got: doktor, ez tiştî nêzik nabînim, nikarim pirtûkek bixwînim, çima wiha bû? Wî got: hela bisekine, em ê lê binêrin. Bi lambeyekî piçik ronî da nav çavê min û ji hêlekî jî bi min re diaxivî û hin tiştin dipirsî. Min dît ku kesek rihet e. Min bi hene got: doktor bek, xwîna min guharî. Xanima min dibêje xwîna te guherî, pêve xwîyê te jî guherî ye. Dibe ku ji vê yekê be. Doktor keniya, min jî zanîbû ji vê yekê nîne. Ji min pirsî: texmîn dikim salên te ser pêncî re ye. Min got erê. Wî got normal e, tu êdî kalî. Pişt re lêkolî, lêpivî û dawiya berçavkek ji min re da amade kirin. Lê ez bi berçavka ku doktorî da min re nelhevin.
Tu dibêjî sankî li ber çavê min zinarek li ser pozê min bi tonan giranî heye. Encax deh 20 deqe dikarim bikar bînim. Wekî pirskirêka xwendinê pirskirêka nivîsanî jî peyda bibû. Min dixwest lê nikarîbûm binivîsînim. Gelek fikir û mijar bo pirskirêkê ku ez ji xwe re bikim mesele. Di serê xwe de dicivand û ji xwe re digot. De binivîse. Dest bi nivîsê dikir û di nîvê de dihîşt. û ji laptopa xwe dûr dixist û carek din venê digerim ser wê nivîsê. Ji ber vê yekê li ser destkopa laptopa min de gelek nivîsê min ên nîvçû hiştî hene. Ji bo ku li ser nivîsandin û xwendinê nesekinim, min xwe davêt hembêza vîdeoyên nûçiyan ên li ser Rojava. Bi saetan li nûçiyan temaşe dikir, an jî karek li der û baxçeyê de ji xwe re dikir û pê min jûl dibûm. Bi vî awayî nivîs jî wekî xwendinê di nîvî de dima, belkî ew jî girêdayî giraniya berçavkê ya li ser pozê min û hoynebûna berçavkê ye zanim, ne ji xwîna biyaniya dilaşê min de digeriyaye. Na, ne ji xwînê ye. Îdî dizanim ev hemû guherîn ji ber salan e. Ji kalbûnê ye, bi xwe re dişer deme, xwendin nîvçe, nivîsandin nîvçe, ajotina seyarî nîvçe, li jiyanê ji jor de temaşekirin nîvçe û di mal de li balkonê bi nîrçe nirçî wir de diçim têm. Bêaramim, dilne rihetim. û vê ca min xwe bi xwe got. Rêvîn tune ye. Mêz da xwe laptopa xwe da şixulandin. Dest bi nivîsandinê kir û di dawiya dawî de min dawî li vê nivîsê anî. Min dî ku ez dikarim nivîsekî bi dawî bînim. Tiştê din ka em binêrin wê çawa be.